Çend rojê diborî jimare gelek bilind bûbû. Îhtîmal e em behsî rêveberiya me bikin li deverdariya Akrê. Rojane îhtîmal e 90, 99, 100 an hin dijar seda diborî jimare wan nexweşên ku rojane tadine tekîdkirin ke ev e hilgirên vîrusê koronayê ne. Xweşbextane nûke jimare piçek dakeftiye. Bes ne ne şêwazekê wisa ku em wekî jin murtehî bideyne xelkê xwe bêjine xelkê xwe ama hende xilas pêlib dîmayek hat. Nûke jî em behsî dihî bikin dî 64 haletê pozîtîf me hebûyne li sinorê deverdariya Akrê 64 haletê nî şnî hatine tomarkirin ke hilgirê vîrusê koronayê ne. طبعا bilindbûn û nevîbûna jimara yê haletê pozîtîf li vê mawê borî girêdaye bi jimara wa pişkînîneke rojane tê nekirin. Wekû me dirase kirî teqrîben 18 heta 20 sadê li wa pişkîneke tê nekirin pozîtîfin û helgirê nexweşiya vîrusê koronayê ne. Me wekû Akrê heta nûke heta evroke 66249 pişkînîn encam dayne li taqîgeha me ya PCR li devmel Akrê êş wana 11201 haletê pozîtîf bûyne êş wana 8000 halet yet sinorê deverdariya Akrê bûyne. Ev haletê pozîtîf xweşbextane zorbeyê wan çêbûyne ve û vegeriyayne bo şolê xwe belê 102 kes ji vana giyanê xwe dest daye daxwaz li xwe dikin li wana xweş bîtin û behişta xwe şad biketin. Ev bûn derbarê wa amarên ku hatine kirin derbarê pişkînînê. Em behsê vaksînê bikin. Hingû mawê bûyî çend bingeh zêde kirbûn bo dibina vaksînê. Ne. Ke resmî rêveberiya we nava senterî dawî bera çend tîmên danana vaksînê hene û çend kesa jî vaksîn wergirtiye. Me. Wekû destpêkirina helmeta vaksîndananê dijî nexweşiya korona yekem roj 28 me dest pê kiriye li bingehekê bi tenê li nexweşxana Gulan. Piştî ku me şiyayê ku me me zanî ku me şiyanê teyn em bingeha berfireh keyn an hêşta bingeha bînine tûjûrî de. Piştî xitwa duê me li rêveberiya saxlemiyê me tef'îl kir. Piştî me bingehê saxlemiya azadî me tef'îl kir. Piştî me bingehê saxlemiyê dînartê jî tef'îl kir. Nûke me bingehê saxlemiyê bicîl jî tef'îl kirî. Nava nexweşxana Gulan de me tîmeka êvariyaya danay. Nava bingehê saxlemiyê azadiyê me kirîne du tîm, tîmek bo fermanbera. Ez jê bêjme te nûke 8 tîmê di vaksîndananê kar dikin bo vaksîndanana xelkî û fermanbera li sinorê deverdariya Akrê. û di plana me de îhtîmala ev rike em seredana girdesênî jî bikin li wêrê jî sehkenê ka çi pêtiviyek heye ku encam deyn ku cihekî bo destnîşan keyn û tîmek ya tedrîbdayê me ye heye li wêrê ku li wêrê jî tef'îl keyn bikevine karî. Ev berfirehkirina tîma û zêdekirina jimara tîma armanca me ew e em kar asaniyê bo xelkê xwe bikin ke bên seredana va tîma bikin û vaksînî wergirin bêyî ku tûşî qelebalixiyê bibin.